Îro nûçeyeke kêfxweş li nava Kurdan bi taybet belav bû ku rojnamevan Hesen Zaza ê ku li Şamê hatibû girtin îro serbest hate berdan û her kes dengî wî jî bihîst. Hesen Zaza berî hefteyekê li Şamê ji hêla hêzên ewlehiyê yên girêdayî hikûmeta Sûriyê a veguhêz hatibû binçavkirin. Ji wê û şûn de pêngaveke yanî aciziyê li nava gelek aliyên Sûrî hate destpêkirin, gelek dezgehên ragihandinê jî daxwaz kirin ku Hesen Zaza serbest were berdan û îro ev bûyera han pêk hat. Hesen Zaza rojnamevanekî Kurd e, bêtirî xwe li herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê dima, xebateke berfireh ê karê çapemeniyê dikir. Layê wî di sala 2015 de ketibû zindanên rejîma Be'sê de û bi îşkenceyê jiyana xwe ji dest da. Berî hefteyekê jî çûbû Şamê ji bo karekî bike, ji bo xebateke çandî li wê derê bide meşandin, ji hêla hêzên ewlehiyê ve hate girtin û piştî hefteyekê serbest hate berdan.